Li bajarê Amedê karkerên şaredariyê xebatên xwe bi duçarxên avnavê cinciran dikin. Şaredariya navçeya Peyasê ji bo karkerên xwe baysiklêta jê re dibêjin cincir stand. Karkerên zabite bi van cinciran di nava xelkê de digerin û ser cadde û kolanan kontrol dikin. Özellikle Mabat Bulvarı'nda 75'te ve Dicle Kent Bulvarı'nda vatandaşlarımızın Navçeya Peyasê wekî berî biçûk nîne, bajar êdîn fire û mezin bûye. Ji ciyekî heta miriv digije ciyekî zehmet e. Ji bo wî me çareseriyek digeriya. Dûr e wekî şaredarî me çar hev cincir stand. Niha zabtên me zû dikarin li ser caddeyan bigîjin ciyên xwe. Yürüyüş yapabilmeleri adına ekiplerimiz sahada sürekli 7/24 görev yapmaktadır. Bi mezinbûna bajêr gêiştina ji ciyekî heta ciyekê din ji bo karkerên zabite bi navekî din ji bo polîsên şaredariyê zehmet dibû. Ji bo wî jî şaredariya Peyas ji bo karkerên zabite van baysiklêtan girt, wan perwerde kir. Vêga zabite êdin bi van cinciran zû digihîjin ciyên bûyera û dikanan kontrol dikin. Şaredarî ser zabiteyan jî kamere daniyê ku wan jî ew kontrol bikin. Ji bo vê seyyare cincir an skoter jî tê gotin. Li ser du tekeran mirov diçe. Özellikle trafik açısından Me ewlî karkerên xwe ji bo ajotina vana perwerde kir. Niha bi saya cinciran bi rehetî li ser caddeyan diajon û kontrolên xwe dikin. Bununla ilgili yani memnuniyetleri üst düzeyde diyebiliriz. Karkerên şaredariya Peyasê hem êvarê hem jî bi roj li ciyên qelebalixê kolanên bajarê Amedê bi van cincira kontrol dikin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.